ji bernameya jîngeh rêz û silav temaşevanên hêja. Jîngeha me ya îro jîngeha dewrêşan e. Ev der ciyekî taybet e. Geliyê zey ango şikevtên zey dikeve nav erdnîgariya bajarê Semsûrê. Em ê di derbarê jiyana dewrêşan û vê herêmê da hin çavderiyên xwe bigera parve bikin. Jîngeh dest pê dike. Belê temaşevanên hêja gerûgeşta me ya li geliyê zey di dome niha jî em hatin rexê aliyê çepê gelî li vir gelek şikeft jî hene wek mixare jî têne zanîn û her wiha ziving jî ji bo wan tê gotin. Îca divê gelî da şikefta herî mezin ev e bi qasî sed heywanên picûk yanî wekî peza reş ango mî dikare têda bijî bij xwe di serdemên berê da xwecihiyên gundê zey jî li vir ku heywanê xwedî kirin in peza reş li vir heywanê xwe jî bijî kirin wek axur jî bi kar anîne şikeftekî gelek mezin e. Îca dixwazim hinkî behsa ev taybetmendiya şikeftên vê derê bikim. Ev şikeftên vê derê pirahî ew ên yanî bi rêvê rêbazê şikeftên tê çêkirin bermahiyên xrîstiyanan in. Wekî mînak li Dêrsimê şikeftên dewrêşan her wiha li Çewlîgê dîsa şikeftên zagê hene. Li vir jî bi navê zey tê gotin, dîsa şikeftên zey jî tê gotin ji bo wan gelekin bi qasî sed heban rihet hene. Belkî zêdetir jî hejmara wan me nejmariye gelek henin. Ê picûk ya mezin du hebin ev jê herî mezin e. Îca dixwazim hinkî behsa taybetmendiya serdema berê ya ku jiyana li vir hatiye kirin. Wê gavê di demên borî da dewrêş ji bo ku xwe tecrîd bikin bêne ser esasê rastiya xwe di van şikefta da tecrîd kirine. Ev jî
د سردما حضرت موسی دا دوی سردمه دا دورشن هی لور لملتی لدرسم و لچولیگه به همان ریباز شکفتین دوی رنگی هنن به طایبت دوانا دا بجیبونه اوجی چما بده سالان لوان دران جیان کرنه خود تجرید کرنه جبر کو بینه وکی مگوت سر اساس خو راستی خو جبو بیجی دوی ام جی وکی کرد و هر وکی کسایت جی دوی ام لسر کوکا خو لسر اساس خو بجین راستی خو زانبن جبو بیجی اف در کردستانه جبو کو اف در کردستانه ام جی بوست به بوست لسر اردنگاری و خاک کردستان گر و گشت خو دومینن جینگه ددومه لور تشتکی بالکیشه که بر هاتیه برین تماشاوان هجا ev وک معصره هاتیه بکارانی به احتمال که مازن چیم که لورجی جرنک هیه ev تریاکو به عصراندن دور داد که جرنکی و جرنکی اتته کرن به احتمال که مازن معصره لید اوی دا چه کرن وکی لناو رزان ام بیجن به کوران و اوی معصره طایبت چید کن لی لور کوره براندنه جبر کو د سردما بره دا بیه وکی ما بحثا خریستیانیه جی کر لوی داره گلک شراب جی هاتیه چه کرن محتملا وکی مگوت دوی معصره دا انسان وی دمه لور تری عصراندنه و لور جی جیه جرنکیه وکی میگوید یعنی جرنک جید بقاسی سارنجی وکی دویوی فرایه نها کور فلان جی هندره و ختم آندنه یعنی لگورا معصره جرنک پر کورنه یعنی بقاسی ناوه کی ناوه انسان یعنی ام بج قاسی متر کنید بلکی هری زده و وکی میگوید یعنی معصره جی اوه شخود معصره دا دما تری ته عصراندن به وی قایده یعنی لوی داره تری هات یا عصراندن محتملا و دورداجی آب هری که شخالور سرجه رزیل گورا جرنکی بالکشه براستی جی وقت نوا خوزاهید کوره دا بیچه کر کور هاتیه برین اف جی هنرکیه تماشاوان هجالوی داره شکفتن لبر همو خوزاینه یعنی به دست انسان نه هاتنه چه کردن دناوی دوستان چند حب هنه اوجی دما دورشان دا هاتیه چه کردن نهاجی ادوندره شکفته که دم شکفتی
بقاسی وتاقکی هەیە بقاسی ئۆدەیەکی ئێجا دەوێت دەریە شکەفتێ بالکێشە وەک سارنجێ هاتیە کۆلاندن یا سارنج هاتیە بکارانی یان jî ji bo zexîreyên xwe zivistanê têda veşêrin wisa devê evê da hatiye çêkirin muhtemelen qapaxekî li devê wê hebiye lê niha vekiriye û darekî hêjîrê têda hatiye ji xwe hêjîr ji kevirê jî hez dike kevra vê derê jî kevra kirsî ye di kêliyên pêş de ez ê hinkî wekî tê şikandî jî wekî destêm da Tirkî dibêje kireç taşı ez ê di kêliyê pêş de hinkî besa taybetmendiya ev kevira kir a ku vê herêmê heye ez ê bikim ew jî mijarekî balkêş e û niha ez ê dakevim xwarê li vir hin darê tuwan jî hene di gelî da ez ê hinkî behsa wan daran jî bikim. Li derdora geliyê zey gelek darên tuwan jî hene li vê herêmê wekî min qasekberê jî behs kir çandiniya tiriyê zêde tê kirin ji tiriyê jî şerab tê çêkirin ve her wiha dims û bastêx û benî falan êca ji tuwê jî şîranî çê dibe hem dims çê dibe û hem jî ji tuwa reş şerab tê çêkirin li Semsûrê û li Hawirdorê ev çand heye ji serdema berê maye de ji dema xrîstiyanan ev jî meriv dikare bi wê demê re girê bide wek şopên berbiçav ên ev çandê ne li welatê me bi rastî jî gelek ciyên wisa balkêş zî hene wekî ekîba jîngehê dema em beriya biçin ciyan ji bo çêkirina bernameyê tedî meriv hinkî lêkolînan dike lê carna jî spontane hin tişt li wan derana rastê meriv tên di hesabê meriv de ditine ji bo Semsûrê jî meriv dikare wî bêje yanî li vê derê çandiniya şerabê çi qase hebiye tunêbiye bi xwe ez jê ne agahdar bûm lê piştî ku ez hatim li vir vê agahiyê jî gir û min xwest ez wisa bi we re parve bikim. Ev der aşe, aşê aveye lê ne bi kevran hatiye honandin ji kevirê hatiye çêkirin ji ber ku kevirekî qelsiye hatiye kolandin wek odê hatiye çêkirin kirine aş li vir derdoran jî ciyê wekê em bêjin tey berî wextan cereyan tune bûn çire filan gava vê xistine dane van ciyan find be çire be şixwe li vir ciyê findê hatiye çêkirin wisan diyar e û derdorê giş wisa çêkiriye ev jî weke destar tedî meriv darekî navê de bi destan evê dike êca ev ji bo ku bi avê digere jêra bangeran jî wek tê gotin bi rastî jî balkêş e lê di navê de hatiye şikandin kî dizane ev
bi destê kî hatiye çêkirin û çi qasa genim dibûnî de hatiye ardin însanan jê nan xwariye. Bi rastî jî meriv dema tê ciyên wisa dibîne meriv hestiyar dibe. Di nav aşê de darekî tuyê jî hatiye. Ev jî wek xwezayî dîsa di nava aşê de hatiye. Meriv dema di nav xwezayê bigere lazim e xwarin be ve xwarin be meriv bigire baxwe. Niha ez ê jî ji xwe re xwarinekî amade bikim. Li vê derê masî jî yani temaşevanên hêja li geliyê zey ji ber ku demsal hinkî heşkayî derbas bû niha ava vê derê jî gelek kêm bûye wekî gelek jiyan li vê derê jî tesîra avhewayê çê bûye. Niha di vî çirî de li vir masî jî hene gelek masî hene masiyê benekin lê hê pijûk mezin nebûnin. Ez ê jî hinkî av têkim ji xwe re ji bo ez çay çêkim. Yani em hatin av xwezayê divê em ava xwezayê ji xwe re têkin. Av jî paqij e çukî herikbar e. Ez ê niha jî evê bikim ji xwe re. Agir jî vêxim küçükekî çêkim. Lazim ez küçükekî jî çêkim. Ji bo küçükê jî kevre bi vî rengî du hebe bi têrê dike. Hinkî baran jî barî temaşevanên hêja ji ber wê jî dibe em zehmetî jî bikişînin ji bo fêxistina agir. Ev kevir hinkî bilind e lê kam biceribînin. Kal û qirş berhev bikin. Li vê herêmê zêde amûrê agirvêxistinê tinin wekî strîzerk falan. Êca li vir pelê darê çinarê gelekin ez ê hinkî ji van pelan bigirim ji bo ku em agir vêxist xwe baran jî barîye hemî şil bûne. Belê. Yani muhakkak meri nav xwezayê de tiştekî dibîne tiştekî lazimatiya xwe.
evana beybunun ev jî li ba min hene wekî de hîlo jî heye lê ez ê çaya normal çêkim ji ber ku hinkî sermaya baran jî heye ji bo dema xwe zû bigire. Çimkî beybûn û hîlo û ango em bêjin pelê biyê be yan hêjîrê be tuê be ew direngî dema xwe digire ji ber ku hewa jî hinkî serma ye û barîn jî heye ji ber wî ez ê çaya normal çêkim çixwara. Ev bes. Hinkî jî bila çay te de bikele bi vî qaydeyê jî çaya me jî amade ye. Êje şu hinkî jî me xwarin hazir bikin. Xwarina nava xwezayê jî weka xwezayê ye lê pîvaz be ango firingî be. Xelqî jî nanê min e ez ê vî nanê xwe jî hinkî biniqirînim. Wallahî nanê me ji xwe heve em çawa bikiviya têra min dikeş xwe. Ew jî biniqire em vî çavî jî derxin. Em ê ji xwe çayekî jî têkin. Niha jî di gelî de me ez min xwarina xwe jî xwar, çaya xwe jî vexwar. Li vir çend şikeft li vir jî hene ya duyem amezin li vir e. Rêya li wir jî di vir de dirinceyan di zinar da di lat da çêkirine şikilekî xweş girtiye bi rastî jî ji ber ku zêde piştî wê serdemê nehatiye bikaranîn tabii ew xwezayiya wî jî hinkî xirab ye fetil dûr de digire şejor. Wekî destpêk jî me got ev jîngeha dewrêşan e. Ez dixwazim hinkî behsa dewrêşan bikim. Dewrêş di esasê xwe de navê xwe ji êşê û dewr û êş jî wir ji xwe navê xwe digire. Wekî di destana nav û deng a dewrêşê evdî de zî navê dewrêş zî heman watê de ye. Êca dewrêşî em bêjin wekî aşiqan jî yanî dema li vir em bêjin divan şîkeftan da xwe tecrîd kirine ango bicî bûne li vê derê tabii ew demê xwe vê derê jî ew bi hunera xwe derbas kirine hem li ser hûrgulî bûne li ser xwe kûr bûne ji bo bêne ser esasê xwe rastiya xwe bidînin û hem jî ewan demê xwe li vê derê hinkî bi rêbazên ew hunera xwe jî bikar anîne, bicî anîne. Tabii dewrêş deng û awaza xwe jî bi tesîrin rastî li ser civakê tesîrekî erênî dihêle ji ber vê jî ez wek li ser navê xwe wek mordem zel ez wê hedî xwe de nabînim ez wê hunera dewrêşiyê niha bidim jiyandin li hemberê we temaşevanan ji ber wê jî ez qe nekevim wê mijarê ger û geşa me ya li herêma geliyê zey didome.
ji ber ku kevra vê derê kevra kir e ji bo kolandinê jî guncan e, yani bi zmar û çakûçan bi hêsanî tê kolandin. Lewra jî hem xwezahî şikeft li vir çêbûne hem jî kesên ku li vir jiyan kirine bi çakûç û bi zmaran em bêjin qelşik û hinkî kuwar û yan sarinc û her wiha ji bo depo filan jî hin tiştan wan ji xwe çêkiriye. Îca min got kevra vê derê kevra kir e, temaşevanên hêja li welatê me gelek cî war hene navê xwe ji kevra kir digirin. Li hin herêman dibêjin kevra qels, kils, kirs. Lê di esasê xwe de kevra kir e, kevra nerm e, wekî nêr û mê di nava xwezayê da. Îca jî kevra kir em bêjin weke mînak du navçeyên Mêrdînê Kircews û Kirboran her du jî navê xwe ji kevra kir digirin. Dîsan li başûrê Kurdistanê Kirkûk jî navê xwe ji heman kevrê digire. Kirmanşaha aliyê Rojhilat jî dîsan navê xwe ji kevra kir digire. Wekî me got gelek bajarên Kurdistanê jî navê xwe ji vê kevrê girtine. Ev taybetmendî jî meriv dikare ser kevra kir a ku li vê herêmê taybet heye meriv ji we temaşevan re rave bike. Jîngeh didome. Belê temaşevanên hêja em îro hatin geliyê Zey ê girêdayî navenda Semsûrê. Bi rastî jî geliyê Zey geliyekî hêjayî dîtinê ye. Geliyekî meriv dikare bêje bakîr e, zêde dest dirêjê vê derê nebûye. Li vir gelek tiştên balkêş hene. Bi rastî şikeftên vê derê yên xwezahî meriv li hember dîtbariya xwe matmahî dihêlin. Wetaq bi wetaq, qat bi qatin borandin di hundirê şikeftan da hene lê sed heyf û mixabin. Temaşevanên me jî dibe ku di ewa wan da bimîne ji ber helkişînê çima em hel nekişiyan. Deman borî da ji ber ku min emeliyatekî derbas kir, ji ber vê jî helkişîna min a şikeftan hinkî zehmet bûn. Di vê çarçovê de ez jî weke pêşkeşvanê bernameya Jîngehê li ser navê ekîbê lêborîna xwe em ji xwe dixwazin. Hêvîdarim ev tiştên ku me ji we re îro wek dîtbarî û çavderiyên xwe parve jî kir, têra temaşekirina we dilê we geş bibe, bi van hest û ramanan em hatin dawiya bernameya Jîngehê. Heta bernameyekî din û li Jîngehekî din. Bimînin di xêr û xweşiyê da bi xatirê we.